Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillahi ema ba'du. Gelî xwişk û bira, ev anahiya Xwedê dê dest bi zincîrekê kin jêr nav û nîşanêt gunehêt mezin. Gunehêt mezin. Û êkem guneh em jê behs bikin şirk e. Çunkî çi mezintirîn guneh e. Her kesekê vê gunehê bikitin emelê efwê ebed bûyî nîne. Cihê wî dê her û her cehnem bitin. Û emelê wî kirî ji hemiyê dê pîç kitin. Vêca bizane ey Xwedê rehme bi min û te birî. Ey xwişka min, ey birayê min. Hendîke şirke ew e, tiştek heqê Xwedê ye tu bidê xeyrî wî. Tu bidê xeyrî wî. Eva heniye şirk. Pêxember aleyhîssalatu vesselam nimûnekê bi hûmet înetin da ku em pitir şirkê bigehin ka çawa ne. Bêjitin metela şirkê ew ê derheqa Xwedê Teala de dikitin wekî metela kesekî ye biçit ebdekê bikiritin bi zêrê xwe an ji parê xwe. Û piştî hingê biçit vî bikitit xaniyekê ve ji vî ebdê henê yan ji vî xizmetkarê henê. Bêjit vî xizmetkarî dihere li ber şolê min şol bike û para bo min bîne. Ev ev xizmetkarê henê biçitin şol bikit û para bo êke dî bibidin, bo xudanê xwe nebidin. Pêxember bêjit eleyhîsselatu wesselam kî ji we dê hez kitin ebdê wî hosa bidin? Aha metela li gel Xwedê Teala ji hosa ne. Rebbil Alemîn emê dayn û rizqê me ji kê day da em ebdîniyayî bi tenê bikin û çi şirîka li gel peyda nekin di îbadetî de. Vija vê gunehê bi giring wergirin gelê xwişk û bira û bêjin ehlê xwe ji. Çunkî her kesekê ji me ji vê gunehê xilas bî, ji vê şebekeha xilas bî ew çû biheştê. Pêxember bêj aleyhi salatu vesselam men mate la yuşriku billahi şey'en dexelel cenne. Her kesekê bimirit û şirîkî bo Xwedê Teala çênekitin ew dê çit biheştê. Subhanallah. Çend sehle çûne biheştê. Bes şirîkî bo Xwedê Teala çêneke. Ev çend gunehek mezin hema. Çunkî çi heçiyê şirkê bo Xwedê Teala çêkit. Et îbadetî de Rebbil Alemîn wî emelê wî kirî hemiyê pîçit kitin. Ew rojiyê digirtîn, ew te'ba birî bi îbadetî ve, ew nivêjê dikirîn, ew xêrê dayîn, hemî ji kew başiya gel deyî baba kirî, ew qesêd xweşê digotîn alemê fî sifir bî. Çi tişt nema. Leîn eşrekte leyehbatanne emeluk. Ya Muhammed, Subhanallah xwe dibêje pêxemberî aleyhî salatu vesselam. Heger tu şirkê bikê derheqa min de, îbadetê min de, hingê emelê te dê hebata fî sifir bit. Berê xwe bide vî resmî. Sehkê ev e nivêje û ya dî rojiye û ya dî û ya dî û ya dî emel hemî emelê başî rêz in. Şirik dêt ê lê dikevitin hemî ê diherifînin. Û çi tiştî nahêlit. Ev te'ba hinda sala te birî di emrê xwe de dê fî sifir bitin. Vija hindî şirke gelê xwişk û bira di cûr in. Şirkek ya heye ya mezin ku xudanê xwe ji îslamê derê dixin, kafir diketin. Şirkek hey ya biçîk ku dibêjinê riya. Hindîke şirka mezin e, Xwedê Teala emelê efwê ev betiş vênîne. İnnallahe la yeğfiru en yuşreke bihi ve yeğfiru ma dune zalike limen yeşâ. Xwedê Teala ebed ebed şirkê naxefirînit, lê naborit. Ebed. Efû nakite evî kesê evê şirkê bikite derheqa Xwedê Teala de. Ve yeğfiru ma dune zalike limen yeşâ. Û ji xeyrî şirkê ev gunehê di bin şirkê de hemiya emelê efwê hey bo wî evê Xwedê Teala hez bikitin, lê biboritin. Yanî bîne pêş çavê xwe tu gunehê te kirîn hemî mirovekê gunehê kebaîr hemî kiribin beş şirik nekiribitin emelê hey belkî Rebbil Alemîn lê biborît heger viya. Ema tu şirkê bikê tu van emelê gunehê dî hemiya nekê û tu îbadetê wî jî bikê belê pa tu wê digel îbadetê wî de tu wê şirkê peyda dikê bizane emelê te sifir bî. İnnehu men yuşrik billahi feqed harramallahu aleyhi'l cenne ve me'wahu'n nar. Herçiyê şirîkê bo Xwedê Teala çê bikitin xilas, Xwedê Teala li ser wî heram kir ew biçite biheştê. Û cihê wî her û her agir e. Û zalima an ku muşrika wê rojê çi piştevan nîn wana bi ser bêxin. Vêca em rojê 17 cara dibêjin, Ya Rabbî em şirkê nakine derheqa te de. Ez û tu her roj 17 cara dibêjin. Ev e bes li nivêjê farz de. Belkî ew ê sineta bikit pitir dibêjin. Em dibêjin İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'în. Ya Rabbî em dê ebdîniyê bo te kin. Û em dê daxwaza harîkariyê û îstî'anê bes ji te kin. İyyâke ne'budu. Yanî îşareta hindê dixwazitin ku em ebdîniya Xwedê Teala bikin bi iluhiyetê. Bi iluhiyetê dixwazit ev çenda henê. Û iluhiyet yanî çi ye? Hejêkirinê vedigirit, îbadetî vedigiritin, tirsê vedigiritin, hêviyê vedigiritin, emrê Xwedê Teala demê me fermanekê te digirit vedigiritin, nehiya ew tiştê ku dîte xwe ji baş xwe ji bide paş vedigiritin. Evanê henê. Her kesekê di ebdîniya Xwedê Teala de Şirik çêkir. Bo nimûne, dua ji Xwedê Teala jî dikir û ji qebrekê jî dikir. Yan ji pêxemberekê dikir, yan ji Cibrîlê dikir, ya dibêj dua ji xewsekê dikitin. Ev ê henê şirik çêkir hingê derheqa Xwedê Teala de. Yan jî diçin der qebra, dua ji qebra dikin, hewara xwe digihînê, xwe deve zelîlê dikin, jê tirsan. Ev e ebdîniya vî qebrî ye, ev e şirk e. Yan jî diçin tiştekê bo pazekê bo qebrekê ser jê kin. Yan ji dê mezineke dê şin qezekê bû serjêkin ber piya din nebû Xwedê Teala bû wî. Eva serjêkirin bes bo Rebbil Alemîn ye. Yan sihr e. Yan ji girêdana tiştekê bi xwe ve. Dibînin berê Xwedayê patek şînê bi xwe ve kirî. Yan ji niviştiyeka bi xwe ve kirî. Yan ji asinekê deynayê bin serê kurê xwe ve parçe asineke elesa jê parêz yan risasê ser serê wî dihelînitin. Yan ji xeyrî Xwedê Teala sîn didixutin. Bi serê babê xwe, bi gora şehîdan, niza bi serê filan kesê. Eve hemî am telaq, am namîs, eve hemî şirk in gelî bira. Hindek ji wana şirka mezin e, xudanê xwe derê xwe dînî, hindek ji wana jî ya biçîk e. Yan jî hindek bînê dibêje bi xeyrê xwe teala siyand xwin. An hewara xwe digeynê xwe xeyrê xwe teala ya Îsa, ya Huseyn. Wekî filan bêjin ya Îsa. Şîe dibêjin ya Huseyn. Hindek ji sofiyê rêberze dibêjin ya Şêx Abdulqadir. Ema ehlê sunnetê dibêjin ya Allah. Bes hewara xwe digihînin Xwedê Teala. Bes tewhîda Rabbil Alemînî diparêzin. Eve çi tiştî de eluhiyetê de. Yani eluhiyetê de Tewhîda elûhiyetê de ew e, tu bes îbadetî bo Xwedê Teala bikî. Tu bes gele ji Xwedê Teala bitirsê. Çênabe tu hind dij kesekê bitirsê hindê tirsa ji Xwedê Teala. Çênabe tu hind heş êkê bikê hindî hejêkirina Xwedê Teala yan dijwartir. Çênabe tu hind hêvî bi kesekê hebit hindî hêvîbîna bi Xwedê Teala hebe şirk e. Emr û nehyet Xwedê Teala wextê Rebbil Alemîn emrek li te kir, nehyek gotek xweş tiştekê bide paş çênabe demê kesek emrê te bike. Ew emre dijî emrê Xwedê Teala bi te rabe emrê wî bi cih bîne û guh bi paş belê bidê emrê Rebbil Alemîn yan yê Pêxemberî aleyhî salatu wesselam. Yanî tu emr û nehyet kesekê berî emr û nehyet Xwedê Teala lê bidê. Eva henê jik şirk e gelî xwişk û bira. Her wesa min dibêjin Iyake nesteîn. Iyake nesteîn hindê dixwazit rubûbiyetê dixwazit. Tewhîda rubûbiyetê çi ye? Ew e tu baş bizanê Xwedê Teala Xudanê vê alemê hemiyê ye. Ji ins û cin û dar û bera û erd û ezman û her tiştekê tê de. Ew e bi rê ve dibit. Ew e didit. Ewe men'et kit. Ewe zarar ji alî wî bêt, mifa ji alî wî têtin. Ewe hindeka bilindit kit, hindeka nizmit kit. Ewe hindeka ezîzit kit, hindeka zelîlit kit. Her gaveka, her gaveka te hizir kir ku êke dît şêt bidit û şêt ji te men'e bikit, şêt mifayê bigehîne te qebrek yan seyîdek yan pêxemberek yan cinek yan melaîketek yan ji şêt menfîetek li te bikit yan zararekê ji te bidit paş yan ji te ezîz bikit yan ji Te zelîl biketin yan ji te ji ziletê derê xitin. Eve hingê te şirket rubûbiyetê de kir. Te hingê şirket rubûbiyetê de dikir. Eve ji hemî di vê hedîsa henê de kom bi demê Pêxember aleyhî salatu weselam gotî Ibn Ebbasî. Tu bizane heker ummet hemî kom bitin li ser hindê ku bivên menfîetekî li te bikin, neşên menfîetekî li te bikin îlla ew tê ne bi tewe Xwedê Teala bo te nivîsî. Û heker ummet hemî kom bibin ku bêjin em ê zararekê li vî kin. Belê ew zarara he Xwedê Teala ne nivîsî bit ew neşên vê zararê li te bikin. Qelemê hatîne rêk rakirin û laper jikê hatîne pêçan xilas. Yanî xwe bêre pêviya Xwedê Teala be. Baş bizane kes neşê zararê li te bikitin, kes neşê zararê ji te la biditin Xwedê Teala nebit. Kes neşê mifayekê li te bikit ji Xwedê Teala zêdetir nebit. Kes neşê te bilind bikit ji Xwedê Teala zêdetir. Kes neşê te nizm bikit ji Xwedê Teala zêdetir. Baş bizane kes neşê te ezîz bikitin ji Xwedê Teala zêdetir. Eva henê tewhîda tewhîda rubûbiyetê ye. Tewhîda rubûbiyetê her kesekê digel Xwedê Teala ev tiştê me gotîn ku hizir bikit xeyrî Xwedê Teala ji şêrvana bikitin neûzû bîlah wî hingê şirk çêkir. Corê duwê yê şirkê ew e riya e. Riya çi ye? Ew e. Dê kesek îbadetî kir, belê ev îbadetê henê nebû eşê Xwedê Teala ne. Nebû eşê Xwedê Teala. Belkî ji ber hindê da malekê bi dest xwe ve bînit, pergalekê dinyayê. Yan ji da qedrê xwe bilind bikit di nav wana de, di çavê wana de mezin bibitin, qedr bikevit. Yan ji da xelk mehtê wî bikit. Da xelk mehtê wî bikitin. Eva henê ji şirk e. Ev îbadetê heşê Xwedê Teala ji te qebîl nakitin. Wekî pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam tiştê ji hemiya pitir ez ji ser hewa tirsim şirka biçîk e. Gotin ya Resulullah şirka biçîk çi ye? Gotê riya e. Roja qiyametê Rabbil Alemîn wextê xelata ditin ebda el qiyametê. Dibêjitin wextê xelata dite ebda bêjitin wan kesa evê riya dikirin, evê ji ber xelkê îbadet dikirin, bêjit diherin def wana ve berê xwe bidinê ka carê ew emelê we kirî dê tiştek bû hebitin bû we hebitil def wana ve diherin. Çi tişt bo wana nîne, te bo wana belaş çû. Bêje şirek gelek û riya gelek gelek xeter e. Gelê xwişk û bira, pêdivî em haş xwe hebin ku şeytan di rêka dînî re ji tê dime. Rêka dînî de ji wekî hedîsa Ebu Hureyreyê demê Pêxemberî gotî aleyhî salatu vesselam ewil sê kesê li ser navça we têne xişandinê bo agirî û agirê bona bo şit bit kesekê Quran xwîne, kesekê çûyî cîhadê di rêka Xwedê Teala de, kesekê hey xêrker e. Gotî ya Resulullah çawa? Gotî evê henê evê evê Quran xwîn dê Quranê xwînit bes da xelk bêj çend zîrek e, çend weazê wî bi tesîr in. Roja qiyametê Rabbil Alemîn bêj tu were min nîmet li gel te kirbî, min ilm nîşa te dabî. Te Quran zanî, te çi kir? Bêj ya Rabbî min nîşa xelkê da û min xwend û min dersit gotin. Rabbil Alemîn bêj te te direwa dikê. Te bes ji ber hindê bî da xelk bêj hê çend zîrek e û gotin ji. Diherin bêja bikêşin bo agirî. Anku te ne ji ber min bî. Her wesa vê diyê bi cîhadê têt û yê xêr kirîne têt dibîjî ya Rabbî me bi te hû kir. Rebbil Alemin bîjî tu wan hîn direwa dikin. We ne ji ber min bî. Evê cîhadê dibêj bes te we kir dan Xalik bêjit hê çend mêr e, hê çend zîrek e. Yê dî evê xêre dan dibêj got Rebbil Alemin bêjitê te we dikir bes da bêje çend merd e. Vêca em gele hişyar bin bira em inyeta xwe safî kin demê em xêrekê dikin. Em bes bo Rebbil Alemînî bikin, da Rebbil Alemîn ji me razî bit. Vêca şirk gelek gelek gunehek mezin e gelî xwişk û bira. Çavê me de ev rûkeyê kêm bîye. Çavê me de ev rûkeyê kêm bîye. Yanî heker haşa haşa em kesekî bibînin ser şari'î zinayê dikit û em kesekî bibînin berê xwe bidinê çi sicdê bo qebrî. Çavê me de evê zinayê dikitin ser şari'î gelek gelek meztir e gunehek fedayihek zêde meztir e şevê henê. Belku hindek bi çavê dîndarî ji dê berê xwe din vî. Belê pa guneha vî, evê xwe bo qebrî çemandî, çi cara nayêt borandinê. Ebed Rebbil Alemîn lê naborît eve mirovekî muşrik e teb'an piştî îqame hucce li tê serê tê tê rakirinê. Ema evê dî emelê efwê hey. Rebbil Alemîn her kesekî ji me şirik kiribit bi zanîn yan ji bi nezanîn Xwedê Teala li me biborêt û tewbeka sadiq bi rizqê me bikirin. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rebbil Alemîn.